ماشي معاك. صورنا لقطنا صورة طلعنا على الفيسبوك برضه. Navê min Îbo Kobanî. Ana em ev cî destpêka Reqayê de ye. Berî bajar de milê milê çepê destpêka wê de ye. Ana em vê derê de hêz hêz pêş de diçin. Hêzê YPK, hêzê YPJ, hêzê Sûriya Demokratîk Qesedê. Hevalê me gav gav pêş de diçin. Ew êrişî çetayî zêde wekî berê nayê. Bes tenê hevalê me wisa qedem qedem pêş de diçin. Serkeftinekî ji bo azadiyê, ji bo Rêber Apo, ji bo gelê Kurdistanê de zaten vê derê de em Reqayê berxwedanî tê danîn. Li her derê de berê jî me digotiye em tim îsrar dikin, îsrara me rizgarkirina Reqa ye, em ê her carî jî rizgar bikin û em her carî ser îsrara xwe ne. Ber cesareta me girtiye cesareta Rêber Apo ye û îsrara em îsrar dikin îsrara Rêber Apo ye. Ji bo wê yekê em ê Reqayê gav gav pêş de biçin û azadiya Reqayê ji bo azadiya gelê Reqa ye, ji bo azadiya pêşketa gelê Reqa ye. Bo miletê Reqayê em ê rêzgar bikin. Ji bo wê yekê anaka em vê derê de ne û gav gav pêş de diçin jî û serkeftiyê herî derbas dibe ev berxwedaniya YPG ye, hêzê YPG'ê de her dem pêş de diçin. Ez.